Me di çîroka Sirgûnên Sarizê de behsa fîrariya çar jinên Dêrsimê yên ji wargeha Sarizê kiribûn. Ji wan jinan Riqa ne carekê, sê caran sirgûn dibe. Îja çi derda dijî? De werin em niha jî ji wê xeber din. Li pey komkujiya Koçanê ya sala 1926 an Dadgeha Îstîklalê disa mirinê dibarîne ser Kurdan. Cezayê darvekirinê dide 183 kesan, ji wan du du birayê Riqayê ne. Ji birayan Munzir xwe nade dest, fîrar e. Lê Şix di destê wan de ye. Roja darvekirinê hêj Riqa neşandine sirgûniyê. Birayê wê li ber çavên wê dibin ber sêdarê. Riqa ji pişt pencerê temaşe dike. Xwedê xerab bike derdê cigerê derdekî bêderman e. Riqa kezebmihîn e. Dema bira di sêdarê de dipirpite, êrîş dike ku di pencerê re xwe bavêje hewşê, here hewariyê. Lê çi feyde? Şûşe dest û piyên wê dibirin, hesin riya wê. Xwîna sor gevez ser wê dikeve. Nikare xwe ji birayê xwe re bigihîne. Dipirpite li pêş çavê wê, can dide birayê wê dest biheyne. Çendekî ji pey darvekirinê wek beşa berîn de jî me gotibû, Riqayê bi tevlî 83 kesan dişînin Sarisê sirgûniyê. 20 salî ye. Û çend meh zewicî ye. Bi tevlî sê jin û çar zaran, du salan ji pey mişextiyê ji wargeha Sarizê fîrar dike û vedigere Dêrsimê. Lê dibîne çi? Eliyê hevjînê wê di komkujiyê de hatiye kuştin. Bûka çend mehî di 20 saliya xwe de bî dimîne. Bêçare ye. Bi Wûsê re dizewice. Kekê wê mezin Zeynel aqilmendê eşîrê ye. Di sala 1930 de wî digirin û di zindana Hozatê de bi jehrê dikuşin. Munzirê birayê wê di sala 1926 an de bê darizandin cezayê darvekirinê jê birîbûn, bi salan xwe nade dest û 11 salan qaçax û fîrar digere. Ya dewlet nikare xwîndarekî eşîrê dike. Di sala 1937 de li ser sifrê lê dixê Munzir dikuje. Di tofana tebaxa 1938 ya Dêrsimê de di ser gundê wan Ûskexê de jî digirin. Kamilê birayê wê bi tevî Huseynê kurê xwe di berderê mala xwe de tênê kuştin. Ji yek bi destê xwîndaran pênc berxê mala bavê wê tên kuştin. Wê rojê gundê Ûskexê bi tevî zeviyên der dişewitîne. Hemû. Kerî û Sûriyan bi tevî jin û zaran hildidin, dibin. Ruqa di wê hewirzê de Wisê hevjînê xwe wenda dike. Wê bi sê zarên hûr dişînin Aydinê, sirgûniya duyemîn. Lê Ruqa li wan deran deyax nade. Kirê Dersimê têne wê. Rihê wê bi ewqas êş û azarê jî hêj nehatiye kedîkirin. Ya ku Sarizê ceribandibû û serkeftî bûbû, li vir jî diceribîne. Lê vê carê bi sêzarên hûr. Ji Aydinê direvin. Riya 1400 kîlometreyî peya û bi lingê sêzarên hûr. Disa rojê ji xwe re belet digirin û berê xwe didin rojhilat. Rûqa ji zarên xwe re dibêje li cihê ku Roj hil tê, Dêrsim e, welatê me ye. Tî, birçî, sir û serma. Xeyala Dêrsimê ji wan re dibe taqet. Di rêwîtiyê de li Konyayê mehekê parsekiyê dikin. Li Meletiyê, li çiyayê Atmeyê Dibêjin em poşe ne. Ji malbatekê alîkariyê dixwazin. Lê malbat tê derdixin dibêjin na, hûn ji Dêrsimî ne. Alîkariya wan dikin, avê li wan dikin, cil û bergê wan diguherînin, çendekî ber nadin, dikin mêvan. Ruqa bi tevî sê zarokên hûr ne mehekê, duda, sisiya, tam şeş mehan de rê tê û xwe digihîne gundê xwe. Lê malbatê tu kes tune. Wîsê hevjînê wî hêj wenda ye. Ji mala bavê birayek tenê maye, Elî, lê ew jî tune. Kî çi zane li ku ye? Zêrevan wê û zaran digirin. Vê carê jî wê sirgûnî Çorumê dikin. Hema bêjin cara ewil ne bi xêriyek kêrî wê tê. Digihîje mirazê xwe, Eliyê birayê xwe. Nebê ew jî li vir sirgûniyê bûye. Lê pir nakişîne. Eliyê bira li Çorimê, sirgûniyê dimire. Rûqa ji Çorimê ji sirgûniya sêyemîn di sala 1947 de vedigere Ûskexê ser hîmê xwe û di sala 1982 de li vir diçe ser dilovaniya xwe.